Bismillahirrahmanirrahim. Ev der Lozana. Ew Lozana got 100 sal berê serok û mezinê van dewletê Rojhilata Navîn goya me digot ji me ne lê belê fikr û mîjiyê wan bi kafira ve bû. Her çiqa miletê Misliman di şerê cîhanê yekemîn û duyemîn de kafir ji nav xwe derxistin ji welatê xwe. Lê belê van serok û mezina hatin li vê dirê ji wan kafira re soz dan. Înqîlab û dewrim li Îslamê li Quranê û kîtab û şerîeta Allah Teala kirin. Ji wan re gotin hûn ê qanûnên me yî laîqliq û demokrasiya me, urf û adetê me hûn ê bibine nav xwe û bi wî hawayî jî kirin. Allah Teala me hişyar kiribû. Gotibû filo û Yehûdiya ji xwe re nekine serok û mezin. Kafir serok û mezinê hebin. Heger got win wa bikin serok û mezinê xwe ev tiştê ku ez ji we re dibêjim illa tef'elûhu heger wa nekin tekun fitnetun fil arzî we fesadun kebîrun wê fitne li ser erdê çêbibe û fesadiyeke mezin wê biqewimê. Aha vaya eynî wilo qewimî jî ev 100 sala Kafira piştî herbê Ewropayê bi sineet û teknolojî û sanayî û fabrîqa ve meşgûl bûn. Wa xwe nûjen kir, pêş ve çûn û ji serok û mezinê hevalbendê xwe re jî gotin ku danîbûne ser serê va dewleta got hûn herin layîqliqa me û qanûnê me di nav miletê xwe de bi hukmê darê zorê bi cih bênin. Herf înqîlabî kirin, qili qiyafet, cil û berg dewrim kirin, medrese îslamî girtin, mehkemê şer'î girtin. Avan serok û mezinê van dewleta navê wa Ehmed bû, Muhammed bû, Sileyman bû, îslamî bûn, Fatma, Zeyneb, Ayşe bûn. Me digot qey ji me ne. Lê belê vana çi kir? 100 sala qanûnê Ewropayê va a meşgûl in gotina millet de rûtbûn û tazîbûnê, bêedebî û bêheyayiyê, kerxaneya wa, îçkiya wa, qumara wa, pîsîtiya wa, fehşatiya wa di nav me de bi cih kirin. Ew bi vê ve meşgûl bûn û Ewropa jî bi sineet ve, bi sîlaha ve, bi teknolojiyê ve meşgûl bû û ha heta em ketine vî halî de. Naxwe Misliman dibê ku bi çi dîsa vegerine ser aslê xwe bi kîtabê. Ev kîtab ji nav xwe ra kirin ketine vî halî de ku dîsa vê kîtabê di nav xwe de bikine hakim wê vegerine ser xwe ve. Û Kurd jî veya ku bûne çar parça ha bi sebeb vê 100 sal berê li Lozanê û Skype bû.